Zarok li her derê zarok in. Çi li Kurdistanê be, çi li Rûsyayê be, çi jî li her welateke din be. Lîstikên wan wek diyardeya jiyanê, qerebalixa wan wek diyardeya şaristaniyê tê dîtin. Zarokên Kurd ên gundê Yelenovkayê li Komara Adigeyê jî wiha ne. Ciyawaziya wan tenê zimanê wan e. Ew bi kurdî dilîzin, bi kurdî qîr dikin, qerebalixa wan jî bi kurdî ye. Zarokên gundê Yelenovka em van pey wan ketine, em niha dixwazin li cem wan hinekî sohbet bikin, em bizanibin bikaribin li gel me sohbet bikin yan na. Em hinekî lîstoka wan jî bidin rawestandin. Bapîr û dapîrên wan zarokan destpêkê salên nodî ji Ermenistanê ji ber şerê li Qerebaxê Çiya koç kirine Adigeyê. Lê dayik û bavên wan û ew bi xwe li vî gundî ji dayik bûne. Navê te çi ye? Navim Seîd e. Seîd hûn li vir çi dikin? Min vira dilezin, top dilezin. Ê baş e ma dersê we tune ye ma îro roja duşemê ye dersê we tune bû? Dersê me hebû me xwend. Ê paşê her ro tên vira? Erê, tên dilezin xira. Tu kapîtanê wê komê yî? Erê, kapîtana wan zara me kopê. Te navê te çi ye? Dawîd. Dawîd tu çend salî yî koma çenda dixwî? Şeş. Tu diçî mektebê? Aha. Tu koma sinfa çenda dixwînî? Du. Tu du. Şeş salî û koma duda de dixwînî? Na belkî heşt salî. Heşt e. Heşt salî erê. Tu baş dixwînî? Erê. Tu çend distînî? Çitîrî î pênc. Kurmancî çend e? Çar pênc. Çar pênc. Amîr tu çend salî yî û sinfa çenda dixwînî? Min re naye kuma sisema. Koma sisiya. Xwendinê te baş e? Erê. Ê matematîkê te çawa ye? Matematîkê min pênc in. Em hewl didin sohbeta xwe bi Îslamê pênc salî re bidomînin. Lê diyar e delaliyê Îslam girtiye. Ew dixwaze biçe ber avê. Da ê tu bikeve avê çi bibe? Ez nakim avê. Ê tu biçî nav vê de hinde darê çi bikî? Bilîzim. Bilîzî. Ê li vê derê zar dilîzin tu ji wan re bilîze. Ez jî xwestim viro. Ez viro. Ya dire ku avê. Ka em te nas bikin, navê te çi ye? Samîr Zoro, Zorê Teyfûr, Teyfûra Elo, Eloyê Emer, Emerê Biro, Biroyê Bazo. Aferim ji te re. Li dibistanê ew bi zimanê rûsî dixwînin. Li baxçê zarokan jî ziman rûsî ye. Her çi zimanê wan ê zikmakê be, diyar e rola dibistanê hê jî mal û malbat dilîze. Em rûsî mektebê de dixwînin, kurmancî hîn dibin. Li ku hîn dibin? Papa min xebat de em jî hîn dibin. Ez, mama, papa û xwişka min birê min. Ez im, mama min e, papê min e. Em kurmancî xebat didin, ez jî hîn dibim. Birê min e, sê birê min ê xwişkek min e. Bêguman şiyana zarokên gundê Yelênovka bi axaftinê kurdî re sînordar nîne. Ser çavê te ez belngî me, belngî me yarê belngî me, şemamê ay şemamê, dotmanê ay dotmanê. Parastina zimanê zikmakê di mercên diasporayê de pir zehmet e. Heta sosyolog dibêjin hemû komên diasporayê mehkûmê pişaftinê ne. Kurdên Komara Adigeyê karîne ku ta niha du nifşên xwe ji pişaftinê biparêzin. Niha ji wan tevaye hêviyê xwe bi nifşê wan zarokan girêdaye. Lewra temînata siberoja diasporaya Kurdan tenê zarok in. Kamişa Dadê Rûdaw, Gundê Yelenovka, Komara Adigeyê.